Temaşvanê hêja dema we xweş bê, bînê xweştevî, bînê xweşewîst. Hûn bi xêr û selamet hatin xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xeleke me nû heye ser mijarê mijareke mijarê tunduristî ye. Em guftûgo dikin bi pîsporkî bijîşkê hevalê me re. Programa me zindî ye, nemra telefona me 0992 197 323 0992 197 323 Ev mobayl, WhatsApp jî kê û nivîskî jî mikarin bersiva bidin. Û her wiha jî kê kesê me şopînê ji dervê welat ji dervê Sûrî karê koda Sûrî ji lê zêde bike 00963 992 197 323 û programa li ser Facebookê jî û ser internetê jî kê heye Rojava TV dot net û ser YouTubeê jî kê Rojava TV Rojava TV dubara. Îro mijara me dîsa mijara berdewam bikin xeleka dua beşê dua ji êşa sîngê. Êşa sîngê bi taybetî êşa sîngê ya ji ji dil çêdibê. Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî sala 2023 vê salê statîk derxistin, îhsaya derxistin û her sal 17 milyon û 800 hezar kes ji êşa dil jiyana xwe ji dest didê. Ji nav wa de her her sê sê zilam sê ê nêr bemberê di jinan e. Û temenê ê çilî heta şêstî de û ê bi giştî zêdeyî temenê çilî pêncihî de. Va salê tarîka mixabin êşa dil û qeyrana dil cihê dibe cem xortayê jî kê bêhtir. Vê mijarnekê me guftûgo kim Doktor Elî Tacdîn re pîsporê nexweşiyê dil Porda Sûrî pêre sala 2004 ve karê xwe li bajarê Qamşokê dike li klînîka xwe taybetî jî kê û li nexweşxana ê taybetî û ê giştî jî. Doktor Elî xêr selamet hatî. Sağ ol. Tu îro mijara xwe me berdewam bikin ser êşa sîngê. Taybet êşa sîngê ya ku sedemayê nake ji dil bê. Em dixwazin hekî gortasiyê dîsa behsa ê berê bike ê ji êşa te got êşa dil ser 125 ya dil e êşa sîngê û 75 ne ya dil e. Ne ya dil e. Em ew mijara berê me êşa sîngê a go ne ji dil bû. Ca me bi kurtayî me vegerînin ji bona kê Girêdin vê xelekê vegerînin. Em pêv girêdin. Êşa dil me got gelek sîstêm hene di bin parsuwa de ne di sîngê de ne. Yek jê em ê bêjin sîstêma pulmonarîs a bînê bêhnê pişik di wir de yê. Gelek carî meselen em ê bêjin iltîhab çêdibe di pişikê de, iltîhab çêdibe di bronka de ew lûleyê ku tên ser pişikê iltîhab di wana de çêdibe. Nexweşiyê nexweşîn di hundirê wana de çêdibe wek em bêjin wek silê meselen çêdibe êşa zirav tuberkulozis ewaya jî kê yanî bi giştî evana ê ê ji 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 pişikê got çêdibin êşin din hene got bala xwe bidê ev kerîtok û ev hestî parsuyê got Di sîngê, di cana hundirê wana jî, neqeba wana jî ji hestî heta parsû tedî wek mefsela hene. Di wir de wek iltîhabê çêdibe. Ew iltîhaba hanê wek Tayçer sendrom meselen em ê bêjin. İltîhabek di wir de çêdibe ew jî êşa sîngê çêdike. Û em reh jî hene di wê dekê de. Nêrv yanî asab hene. Ew asabana jî kê bi netîca kê meselen ji cemedê be Ya belkî yek gelkî ser pal da be, gelkî razayî be, ya meselen sînga wî li derkê keve, ew jî kê êşik çêdibe, ew jî ji wan e. Heta gotibîn aliyê qirikê jor, ew mefselê qirikê li wê dekê jî kê cana jê di wir di fetiq çêdibe. Fetiq bi xwe jî ew dîsk yanî dîsk çêdibe. Ew dîskaya dihêli gogê êş bê bavê sîngê ye. Ora erê pêş dijî. Tamam ya em ê bêjin menaqîr hene dextê li taliya esaba dike ew esabana jî êşê dadixînin binî û êşa sîngê dide. Em em bêne bîra temaşevanê xwe te got 75% ji êşa sîngê ne ji dijva tiştê hene. Tamam. Ana 25% ev ê ji êşa. 25% ya dimîne êşê dilî yanî taybetî. Ê taybetî bes gelekî ca ew jî new'ê wê hene. Li wir de gastroenterolojî heye meselen sîstema gastroenterolojîst ew jî a a xwarinê a cihaz hadim a xwarinê di wir de jî gelek nexweşî hene em ê bêjin gastritis meselen iltîhaba di me'dê de çêdibe dihêl wilo bike cana jî fetiq çêdibe di ew diyafragma wêna de. Navbera kor û sîngê de. Nexweba zik û sîngê de. Ew jî wek mesela qul dibe, feteq jê çê dibe. Ew jî kê êşê çê dike û êşa wê jî davê sîngê. Carna jî êşa mesela zixor de, zirav de ye wê êşa sîngê çê dike. Carna jî penkriyaz bi xwe mesela iltîhab pêr çê dibe. Ew penkriyaz jî carna jî êşê davê jor hebkî. Welew a penkriyaz wek wek kemberkê yanî êşayîna xuyanî wek kemberê yî bes carna jî davê ji jor jî davê ji sîngê. Kolon, kolonê esab wextê ku gidişenice ew kolona spazm pêr çê dibe ew bi xwe jî davê ji davê ji jor. Ev yanî em ê bêjin sistêmê êgo gi ne ji dil in. Êgo êşa sîngê çê dike bes Êgo êşa sîngê çê dike bes ne ji dil e. Taban heye ago gelekî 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 navdar reflux ew meselen ew ew esîda ku di hundirê me'dê de esîd vegirê tamam ewa tirş ewa tirşî ku gava vedigere bi talî de yanî bi jor de vedigere wê dekê dişewitîne. Serdilkayekî yani. Ew serdilk ew jî kê dêligo êşa sîngê çê bibe. Evaya çima evaya gelekî nisba gelkî mezin heye. Ji vêna ji ber çiyê sebeba wêna xwarina bê ne nîzamî yanî mesela xwarinê dixwe û nexweş tirsin belkî ji dil tirsê pal dide. Paldanê ew esîdan diri jor ji vêna gelek ditirsin divê belkî ji dil e. Îcar vê dekê divê taban fuhusat çê bibin. Ji bo na mero diyagnozê xweşik deynin mesela binere ka ev nexweş ji dil ya ne ji dil e. Ev sistêmê êgog me gotin beriyana û çerm heye mesela em bêjin ji ê çerm jî ê çermî a sistema dermatolojist awaya eywa wek ew jê dibê da mintiqa kulbuna wa rayê kulbuna ew serê serê wan raha herpes zoster tamam kul dibe ew jî besîca çilo dibe di destpêkê de ew pizik hen nexuyane piştî wêna jî ew wek pizikin sor hene çê dibin û serê wa gilkî dişewitîne Ew jî kê carna jî êşa dil çê dike. Evana yanî bi kurtayî ez dibêjim ev ev êşên ê gogê ne ji dil. Ay me xeleka din şbîr kin behs kin ew xuşkê me jin cara ew nexweşiyê ê pêsîra Tamam, tamam. Nexweşiyê pêsîra jî gelek carî Taybetiya çapê yanî. Ew wek dibê mastayt meselen ew iltîhaba kulbûna ya pêsîrê. Kulbûna a pêsîrê carna jê tê dibe çê dibe. Îca ew kulbûna pêsîrê ez dibêjim yanî bi êşê re tiştên dijî hene û xaseten wilo wek germbûn çê dibe edab wek edabê derdikeve ne wilo wextê di esirê ne meselen digvêşê wek edabkê derdikeve. Ewaya dibêje nû iltîhab e û ê emrê wa mezin bijî ji xwe ewaya ji bo gizanibe ew mamografî ca çê dikin newlo yê ji bo nakê got. Tu ev tiştê me behs kir êşa sîngê got çê dikin helbet divêk naskê got ya ji dil ne ji dil e divê wan nîşanên dî pêr bibîne yan Nîşanên dijî hene. Testa jêr çê bike, Tamam, tamam. tîşkê çê bike, eşa. Eşya laboratoriyê meselen ê xwînê Analîzê xwînê çêke ji bo ku zanibe ev dil e ya ev ne dil e. Ana em ê îca bên ev êşê ne ji dil bûn. Ana em ê bêjin êşê sîngê ê go ji dil. Ev ya girkî giring e ser metirsê ser jiyana mirov. Tamam tamam ev aya sedî dikarî bêje 15 heta 25 êşa sîngê ye vaya. A go gelkî wek dibêje hesab jê tê kirin. Taban êşê dil êgog êgog êşa sîngê çêdike êşa sîngê çêdike gelek nexweşî hene nexweşiyê dilin em em dixwazin meselen ana acute coronary syndrome meselen ev wextê go ya herî metirsiya ser jiyana metirsiya ser jiyana yekî dide bes destpêkê de em dixwazin wek anatomiyê ser dil em em bêjin Dil li ku dikeve? Dil dikeve nîvê sîngê dil aliyê çepê. Ew dil jî wek damarê wek endamê laş ew jî bi hacetê xwarinê ye. Ew xwarina ku di xwînêr ji war tê. Ew da di çilo tê di damarê xwînêr tê. Damarê xwînê ê dil di don yek rastê yek çepê. A çepê jî dibin di do. Ya herî mezin ya çepê ya? Çepê na a mezin a rast e. A rastê mezin e û a çepê jî mezin e bes a çepê dibe di do. Dibe di do. Dibe di do ewa ewana jî xwînê didin dil. Ev damarana divê vekirî bin ji bo riya xwînê hebe ji dil ribê dil karibe bi karê xwe rabe. Xwînê dine dil dine û maskula adara dil yani. Eywa. Di emrê 9 salî 11 salî de dest pê dike ew damarana hêdî hêdî tên xetimandin. Ev merahilê wilo. Çûçkanî ve dest pê dike. Çûkanî ve dest pê dike. Ev merahilê wilo jêr dibên çi? Taban em ê bêjin êşa dil a ewil em ê ji îskîmiya bibin. Nas kir çawa wek acute coronary syndrome em ê em ê em ê a ewil tedî ew jî stadiyê wê hene. Merahilê wê hene yani. A ewil ateroskleroz e. İskîmiya re bêjin a ewil ateroskleroz. Tansiyon yani bigihîne bigihîştin. Erê. Gotina ev nek îskîmê xwe tê xwîn ser dil kêm. Ser dil Ew rayê xwînê gotin ser dil xwîn ser kêm wake. Tamam. Ew êşê din. Ew êşê din. Kêmbûna xwînê ser dil. Dest got çûçkevê dest pê dike. Bes nayêne girtin heta. Ji 11 salî de dest pê dike. Dest pê dike tên ixtimal. Bes hêdî hêdî yanî tê xetan wek lûla sobê. Wextê te te sobê pê naxe te dî gemar digirine hêdî hêdî mezin dibe gi tu paqij neke hêdî hêdî fire dibe. Wek henefiya boriyê henefiya wextê ku av diwar dire piştî salkê dua tu lê nerik va kils girtiye. Ji çi sal pênc sal dest pê dike vê ji têne girtin û Tamam. A destpêka ewil stadiya ewil ji îskîmiya re xwîna kêm wextê xwîn kêm dibe ser jêr dibêjin aterosklerozîs. Aterosklerozîs çi ye? Ew rayê xwînê gemar digire û kulis digire. Tamam, ew reha xwînê betanîk betanik di bin de heye. Ji hundirê wê de jêr dibê intima bi latînî. Di hundirê wêna de ye. Ewaya di bin wêna de xelayan derdikevin çê dibin û kils digirin û kolesterol tamam tamam nêzîkî vê bes evaya gelkî hatiye. Ji aliyê hundir ve tê girtin xitmandin. Ji aliyê hundir de tamam wayê aterosklerozîs hawayê. Ewa zer aterosklerozîs. Ev nîşana dê û heta bê girtin Na nîşana wê çiloyî di aterosklerozîs de di destpêka wê nade nîşanê nade. Yanî 20% 30% hatiye girtin. Ma xwîn weşê nexweş xwe nahise. Nexweş xwe nahise. Ti êşê çênake. Ev di fetra aterosklerozîs de ye. Piştî wê na. Belkî emrê bîsta bê sî bê xwe nahise. Na carna belkî bigê emrê bigê sedî jî êgo emrê îna baş meselem xwe nahise. Ji ber wilo dimînim. Zêde nabe. Çima? Ji ber faktorê rîsk tune ni go wilo bike. Go bihêlî zêde bibi yanî. Çi dihêlî ev gemar bê girtin, bin tê de kom bê û ew ra teng bê û bê girtin? Evana îja faktorê rîsk hene. Weke çi? Weke çi? Yek jê taban destpêka wê de çixare bû, kişandina çixarê bû. Ana heypodînamiya yanî insanê zexel bêkarî yanî rûniştî bêkar e dixwe vedixwe sporê nake meşê nake. Hava riskê pêşîka bû bêtevger. Avaya bêtevger avaya a destpêkê avaya. Waya piştî nake. Tamam. Ji ber tu bi xwe zanî wextê ku însanê çixara jî hinek hene vedixwin bes gava tevgera wan hebe ew çixarana di xwêdariya xwêdanê diriya fedalatê ku ji laş derdikeve ew jî derdikeve. Yani laş xwe jê paqij dike. Sporê bike. A yekê spor. A di dua kişandina çixarê. Îca ana tiştek dijî zêde bûye ev ergîlê zêde bûye. Evaya jî dihêli goge nexweşiyê dil ev damarê xwînê kambaxtir e. Dihêli go bêtir bê bê xetimandin. A di çi ye? Ji xelaf va herduka a di xwarina bê yani bê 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 birnamic bê program. Xwarina hema wilo dixwe saet meselen Taştê rona jê saet 8 dixwin, rona jê saet 12 dixwin û roja naxwe û wextê dixwe jî gelkî dixwin. Û ev xwarina Taybetiya xwarinê jî kê tu Tamam, ev xwarina mesela em bêjin bêtir xwarina a hazir. Xwarina hazir ev heme erê evana jî kê heme tadê wê hene. Ev jî kê alîkar e bi girtina re dama damarê xwînê re. Ev jî dewra wê heye. Qelewbûn Qelewbûn. Kesê qelew bê hêtir metirsî ser heye. Kelê kesê qelew metirsî ser heye. Îca qelew jî di new'ê wan in doktor. New'ek jê heye ji xwarinê ye wek goma go xwarin ne nîzamî ye û timî jî xwarina hazir e. Ne xwarina em ê bêjin tendurist e. Xwarina a hazir e. Mesela di zeyta qelandî di belkî 10 carî ew xwarina hanê çêdibe nifsa wê na çêdibe û tê belakirin. Evaya Sedemekê ev ne wek ji wê yê qelewbûnê. Qelewbûna di mesela em bêjin ji xidê ye. Xidê. Nexweşiya be. Tamam îca ji nexweşiyê wilo dibe. Ew îca divê nexweşî be. be, şekir be. Tamam şekir jî. Ê di mesela em bêjin ê go şekir bu arebe, ê kolesterol bu arebe û ê go risk faktor ew jî. Bilind be ev jî risk faktor in. Û bê kontrol be. Yanî hinek hene şekir bi waran bi xwe nizanin. Hinek hene em bêjin baş yani. He, tawaşê wana em bêjin. Bi ser 500 û 600 û hezarî dikeve û hay wa ji wa tune ye. Evana dibe sedemê xetimandina wan damarê xwînê. Dihêne ku hat te behsa risk factor kena ev nîşane te got êşa sîngê çê dike. Tamam. Çi çi nîşanê dî pêr hene, çi aradê dî pêr hene? Taban aradê din ê got çê dike ana ateroskleroz doktor ateroskleroz me xelas kir. Ateroskleroz ew ti gazna nade. Ev ateroskleroz beşik ji beşê îskîmya. Heta di tabê de dijikê di tabê di bazdanê de direvê de tişkî nake. Em ê têkevin beşê. Xwîn baş tê vedmeşê. Ha ji ber xwîn dirûtê. Em ê têkevin beşê dide. Beşê yê angina de. Ego caran êşê didê. Tamam stenokardiya a gog îca ser meşê zêde tê kirin. Ew çawa dibe? Ew ew damarê xwînê bêtir tê xetimandin. Yanî dibe 40 50 ne em ê bêjin. Li vir îca çawa dibe? Nexweş meselen 500 gavî dimeşe, 1000 gavî dimeşe disekine. Çima disekine? Êşa sîngê çêdibe. Êşa sîngê pêr çêdibe. Wextê got sekine ew êşaya dire. Ya jî em ê bêjin dermanek heye jêr dibê nitrogliserîn ew ya damara fire dike. Ya meselen wî dermanî dixibin zimanê xwe de êş dire. Wextê ku êş çû bi wî dermanê hanê manato angina yê yanî evaya teqrîben dikaribê diyagnozê wê hat danîn jî. Ser meşê meselen wek me got 1000 metre 500 metre wilo dibe. Îca ew jî kê xurtbûna wê ser mesafetê. Yanî ana êgo hezarî bimeşe ne wekî êgo sed metrî bimeşe. Hinekan sed metrî dimeşin sînga we dest êş dest pê dike. Ev bû çi? Ev bû merhela angina. Merhela angina ji dimnê iskemya. Xwîn nema kêm dibe. Angina jî doktor ew jî newê wê hene. Yani ana mesela angina heye wek me got a ser ser meşê çêdibe. Ser bazdanê çêdibe, ser revê çêdibe. Angina heye yek rûniştî çêdibe. Ew angina hanê, ew angina hanê jêr dibêje non stable. Yani ne a yani ne a, ne a baş ev. Ev çima wextê her tim hebe. Her tim heye. Yani ev evragekî tenge bêhtir Evaya reh bêtir teng û rehê mezin in. Rehê mezin in. Evaya xetoreta wê bêtir e. A din tu nas dike mesela ser meşê çêdibe, tê birevi çêdibe, evaya rûniştî jî çêdibe. Fe eva han xetertir e ji a go wextê. Eşa sîngeya ji dir go dirhetî de çêbe ev ya herî ev ya herî zehmet. Evaya dikarî wek qeyranê wêna yanî tu bê wek qeyranê evaya û belkî jê xetertir jî. Ev di merhela angina de. Angina jî me got ev jî merhelak ji merhelê çi ye? Ê îskîmyayê. Ê xwîna kêm wextê gogeh dir ser dil. Ana em ê bên merhela sisiya çi ye? Qeyrana dil e. Yani celta. Wextê celta bu çi? Cihê êşê. Tamam. Cihê êşê. Cihê êşê. Çi ev êşa dil çawa şê dibe? Bê ê go wextê celta be êşekî xurt di nîvê sîngê çê dibe. Di nîvê sîngê çêdibe insan di cî de bi dilê xwe dige yanî min e ew belkî nizan dil di wir de ye yanî ana insanek hene nizan dil di wir de ye bes destê xwe davê wê derê ew cê hanê ê gog dêşe ji xelaf wê êşê carna jî êş davêje ser piyê mero milê mero milê çepê yani milê çepê carna davê milê çepê û rastê li gor rayê hatî girtin li gor re hatî girtin e carna davê pişt polê mero Li pişta pol carna çêdibe. Carna jî ji kê davê ji bin çena insan. Carna jî êş her du desta digire. Her du dest. Êş wilo spazm wilo şenice. Ne ne şarteke ne gereke bes çepê. Na carna ê çepê û rastê her du digire. Zaf dike. Bêtirê xwe dibê çi dikim dibê ez gavkê davêm hema zêde dibe. Lê belê bû êşahan re taban ev êşahan çiloyî êşekî givaştine Yanî ku nayê tehmûlkirin. Êşa enceyna, a enceyna tê givaştin û berdide. Tê givaştin û berdide. Êşa qeyranê çawayî? Êşa qeyranê êşekî tûj e, xurt e, gava lê dixe bernade. Tu ev nake ev dîme ji bo yê no tu got êşa enceyna ji bo temaşevan enceyna evê ku ra nehatiye girtin. Ra teng bûwa xwîn tê bes ê em ay ev nake qîranê ku ra hate girtin. Evana ra hatiye girtin li vêna. Çi navbera de çi cudahî heye? Cudahiya êşê de çi Tamam. Êşa enceyna wek me got rû tê. Yanî tê givaştin û dûra kê disekine. Nexweş xwe rehet kê disekine. Erê piştî wêna dîsa tê êdê. Wek jî wê berdê yanî. Wê berde. A a infarction a a qeyranê ewaya êşa wê dimîne. Nare. Xwe rehet jî kêm diçe. Xwe rehet ki jî naçe. Bes di vir de nexweş divê xwe rehet ke. Rehet ki jî kê naçe. Di xelaf wê de ji xelaf êşê bi ê bi ê qeyranê re çi çêdibe? Til madê wî dinere madê wî na spî bûye. Ne zer jî spî bûye. Wek xwêdanek wek wek wextê em ê bêjin wek dilopê xwêda baranê tê bi qeylaşî wî kirî. Xwêdaneke zêde ji wate. Xwêdanek wilo ja xwêdana niqut niqutî ye. Dilop dilop e ser laşê wî na. Dilxelandin Dilaş hemû gêrê çêdibe. Dilaş hemû kî de. Dilxelandin çêdibe. Ji xelaf dilxelandinê dijî em ê bêjin hinek jê carna vedirşin jî. Û û ji xelaf verşandinê jî carna jê Gelek ji wan nexweşana bêhna wa gelkî diçike. Yanî dibê ka hewa bimedin, ba bimedin, ba têra min nake. Yanî til insan dinere wek yekî dizane çawa ye, wek yekî gotê kev avê de û nizane sobayê bike û wilo li te dinere git alî wî ke. Yanî ino Tirs jî pêş e, tirs. Tirs e, di neqeba mirinê û jiyanê de ye. Yani ev de qeyranê de ya enceyna a qeyranê de. A enceyna newlo ye. A enceyna tê givaştin û berdide. Tê givaştin û berdide. A go fîzîkî be ser cihê dibe meselen stable enceyna be a a wek dibe müsteqir be awaya ser meşê çê dibe. Wextê go gitsekine taban çima ser meşê çê dibe? Ji ber ew damara hebikî girtî Dil wextê kar dike xwînê dixwaze, xwarinê dixwaze. Fe wextê ku kar zêde dibe, yanî wextê însan dimeşe ya baz dide, dil bêtir Şeker lazim e, oksîjen lazim e. Tamam bêtir oksîjenê dixwaze, enerjî dixwaze. Ê ew têra wê nake ji ber damar xetimiye. Xwîn ser kêm dibe. Têra wê nagihînê dê fe ji ber lû êş çêdibe. Wextê got sekine dil jî hêdî hêdî dibe. Ew qeweta tê ser dil jî kêm dibe, êşa wê dire. Ew tişta hindik têra wî dike. Ew tişta hindik jî besî wê yanî têra wê dike. Erê. Di enceyna de dilxelandin kêm çêdibe. Verşandin kêm çêdibe. Em ê bêjin ew xwêdana hanê tune ye. Çênabe. Ne wek a qêranê ye. Ew meselen madê wanî zer ya madê wayî spî, laşê wa wilo spî Dibe ewaya di enceyna di çênabe. Eva tenê di qeyranê çêdibe. Yanî qeyran dikari bêje halek taybet e, halek divê alîkarî zû jêr bê kirin. Divê zûka jêr bê kirin ji ber her sanîkê jêr bi gelkî ye. Tor alî ew te got dil xwîn te ya qeyranê te got xwîn ser ji xutbê tê birîn ji binî ka. Ya tê birîn ya ji sedî nota heştê. Ew dil çiqas ji jêr divê got ew te karê wî dilî henekê û garî got tu înqaz kî tu dilî henekê xilas kî ji vê xutbina çiqas wext heye dilê binê sax bê. Doktor di vir de zagonek heye tu çiqas zû bike baş e. Tu çiqas zû bike baş e. Ji ber ana dilaj diçe. Ray belkî mezin bê nexweş belkî herî tê dijî. Erê belkî tê dihare. Û belkî jî kê meselen carna jî ew em ê bêjin komünîkan tê wî hene. Rene biçûk hene. Rene biçûk hene ew vedibin. Ew alîkariyê pêr dike. Yani em ê bêjin a rastê vekiriye ji aliyê çepê di riya wanê biçûk çikir vedigare bi karê wê radibe. Bes wextê bi karê wê jî radibe fetrakî yanî mueqet e û alîkarîkê dike heta goge bê navê çi ye bê çareserkirin yanî isafekê. Wê neskirina nexweş çekên eskî cih dor em nakî qêranan dilam. Me dest pê kin ji Doktor got tu ECG bêje taban me got gazin çi ne wextê got giya ji ECG hat girtin di nav wan va groverkê sor dikit bala xwe bidê Ev ew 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 wesla hanê ew piçik jêr dibê istî. Ew istî bilind dibe. Bine wa bilind bûye eva qeyran e vaya. Ew normal nîye. Nav ne normal. Evaya wayî bilind bûye. Li wê dekê ji a yekê bigir û di duwa û siya û çara heta a çara ji wa bilind e. Wextê nexweş ew ew goman dike yani gotî bar şek dikin û ev nayê qeyran dide. Çi ew çi jê tê xwestin du kêlî kê de. Nexweş heger tenê bê û heke hinek pê rabin. Temam ana go nexweş tenê bê û û dît go ew qeyran pêr çêbû ew ya nizane go qeyran belkî ana jê werê bi jehrî ketiye û gelek jê hene ana meselen bi war çêdibe ev haletê wana di fikara wa di jehrî ye û bêtirî xwe dektor a go êşa wê na di zik de be. Yani ev gelkî muhim e ev nuqta hanê. Ev rehê xwar ê dil. Tamam ev rehê xwar ê dil wilo dike. Yani gelek hene meselen ew êşa wana a gava go çê dibe di zik de ye. Epigastral. Serserî diberdin. Temam ew di epigastral de yê di fikara wa de meselen û bi rastî jî yanî gazinê got çê dibin jî hemû wek ê ê weke medên e. Wekê medên wekê yek bi jehrî ketiye. Min ev verşandin çê dibe, xwêda min wa dikeve, zikê êş çê dibe. Te nas kir ev hemû gazinê ê ê ê bi jehrî yê ne. Ne wilo ye? Tamam. Îcarê dibê na ne tişteke ev jehrî ye. Ew gelkî muhim e. Ew divê heta got jehrî jehrî bijî bera ECG çêbibe. Bera textîta dil çêbibe. Bera ihmal nebe. Hele heger got meselen ji sedî halak derket ew hala hanê Têwîna ke ji mirinê xelas. Têwîna xelas ke. Yanî bera jehrî bijî ke bera bera normal derkeve bes bera qe ne û nexweş tê dihere. Ji ber gelek nexweş hene bi vê halê dirin. Ji wa werê jehrîn û gelek dirin jehriya xwe jî dibirin. Tê ku podestî te go ya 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 sereka karê xwe bisekinîne Tamam. Yani gotî bi erbî rehet tam. Tamam. Wextê go bû bera xwe rehet ke. Beriya her çî divêt xwe rehet ke. A di dua e. A di dua telefonik hebe pêre bi kêre bi bera biştaxile bê ji wana ji min re bişînin ambulansê bişînin zûka filan cî wilo mir çêbûye. Piştî îca telîfon da, xwe rehet kir, telîfon da, îcarê go karibe wê cê bêhnê veke. Yanî meselen em ê bêjin go go çakêtkî lê bê ew çakê tengî ya li xwe kirî ber wîna girtî bera ber xwe veke. Ber xwe veke ji bo ba derbas bê de. Ya jî meselen go cîkî girtî hebe û kes pêr hebe bera jêr vekin wî cî. Bera meselen em ê bêjin teqa hebe bera veke. Derî vekin bera ba herûbê ji ber însanê wilo dihise gogê oksîjêna wîna gelkî kêm e û wextê gogê oksîjên gelkî kêm be îcarê gelek ji wana dikeve hala koma de mesela ser hişê xwe dire. Fe ji ber vî hawî a muhimî dirûrî gelekî ên ev nexweşê wilo divê nelebite û gava di dua divê telîfonê veke heger kes jê wî tune ji bo hinek alîkariya wî bikin hinek pêv bên. û ji xwe got hinek pêv hebin pêr hebin ew hinkana bira telîfonê veke jin kare û û pêr pêr jîkê cê wî xweş bike wî rûnîne ne bimeşe hinek jê carna dibê de bimeşe me te bigînim tirimbêlê zî te bigîn na Hatta virajê de jî kê çêtir e. Girajê çêtir e bes divê nelebite nexweş. Ji ber çiqa telebitan hiqase dil bêtir xwarinê dixwaze û ew rê hatî girtin kifetê wî bila bitîn ti xerabtir dike yani bêtir tehdê lê dike. Fe ji ber vî hawî divê divê zûka yanî her her sanîk ji nexweşê wilo re gelkî bihayê. Torka cema li bajarê me yani spas xwe dire cema nexweşxana dil û çav heye. Û tu zanî bê bê pere jî ke xasin ji bo hewarî ji bo isafê bê pere. Belê. Bir here cih din ne ji nexweşxanê dî jî. Cî di here nexweşxanê ya dil û çav. Her tişt heye li wê dike. Ew dîmenê berî vir çû li wê de te got ew ECG textîta û ya çi Test heye ku derxê ji dil ev nexweşî û ne ji dil e. Testê xwînê ku zû derdikevin. Tamam, biner destpêka wê de heger evaya wek dibê qeyranekî acute be yanî had be, tûj be, nih be, evaya ser ECG cî de derdikeve. Ne ji dua dişê diçik yanî. Wê de yanî ew di dimere. Bes hate naskirin tişê dî nema lazim. Tamam, hate naskirin tu nema tu karin ê de nexwaze. Ê diçe henî îcarê wêna wek dibê alîkariyê dikin bi diyagnozê re analîzê xwînê. Analîzê xwînê jî hene ew tehlîlên hene tê çêke. Meselen troponîn heye. Ew troponînaya jî kê bes divê ji wê haletê 4 saet derbas bûbe. Ew jî kê wextekî ew jî wextekî. Tamam divê 4 saet derbas bûbe heta ku çêke û derkeve meselen em ê bêjin pozîtîf ne. Wekî dê wê negatîf be. Tu hey îkoyê dilwanekî derdixe cih de ew jî kê îko îko çi derdixe doktor îko jî carna zû bi zû yanî pêş mero nake ji ber di îko de yanî tiştê ku îko kari pêş mero ke wek wek em ê bêjin tewcîhat na di mero wextê ku edale hawarî bekî bikêr xuya neke erê yanî ana ku hawarî be em ê bêjin mesen anurîzm be em ê bêjin ebher Ew aorte meselen. Ew rayê herî sereke ê mezin. Ew ew reha sereke min bêjin wek dibê teselux pêr çê û ya betana wê jê filitî be. Ya jî em ê bêjin inu perikardium tiştek tê di ketiyê dê meselen mezin bûyî fire bûyî dextê li dil dike ewaya ser îko di cî dixuyayî. Bes ê ê îskîmya ê îskîmya û ê qeyrara dil belkî di saeta ewil de xuya neke. Ji ber ew çilo yî wextê ku xwîn kêm dibe ser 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 goştê dil edala dil li wê de ew edale îca karê xwe sist dibe hebkî. Sist dibe îca ew dîwarê wê na ê ku sist bûye li wê de em dibêjin mana tu evaya xwîn kêm dir ser vî dîwarî mana tu damarê ê ku gidiri wê derê ê ku xwînê dide mesûlê wê nayê ew ê ku gihatî xetimandin. Ew jî wextê ev jî îkoa dil e. Avaya min e nexweşî evê ku encayên pê Tamam. Ew wa tu bala xwe bidê dê dê wa em ê bêjin ventriculum heye, atrium heye, aorta a mezin awaya a gogê xwînê di dilaş tevdî. Ji carna ew dîwarana tune sistbûn dikev wa de. Wextê sistbûn dikev wa de em bêjin mana tu xwîn kêm dirwir û carna jî seman bi xwe jî ew qapaxa wêna qapaxê ê tacî ewaya carna jê jî wek wek qusûrê pêr çêdibe ew jî kê delailna dimere nû wellahî Tadil li ventriculum hatiye li edala dil hatiye. Tura min em mesela vê qisra ji wazme ew ew çê dibe û şkêra gerek e. Got naskê ew rahatî girtin negirtin. Doktor qestera çi ye anjiyo? Yani ew koronorografî yani tê suretê damarê dil bigire. Ew rehetê tene ew ew tamam ew ew rehê ku xwînê didin dil tê suretê wan bigire tê bina rikabê xwîn têr dimeşî yana. Ev tamam mada keyê mada zalîle derbas dike ser eşya ji bo bê xwendin suret tê girtin ew made derbas dibe û ev jî suret tê girtin dinaribê ka ew made dikurre dire yanî cîna jê tengbûn heyî tune ye. Qestera ji her kesî re divê. Yani ego êşa sîngê çi? Ego êşa sîngê yani ne ne yani tiştekî wê tune ke emir ez dibêjim ha. Eleqê wê ji emir tune. Di kîja emrî de vê çê dibe. Awa kevê. Yani miner ego êşa sîngê pê re bi, ego êşa anceyna pê re bi, ew êşa di rû tê û negiyayî netîcakê bê ev êşaya ji ku ye? Divê rê xwe bîn, divê rê bîne xuya kirin. Divê îca reh bê xuyanî kirin bi vêna, bi anjiyografî, koronorografî. Divê bi vêna bê çêkirin. Ev aya îcarê wê wê wek dibêje ev ev aya fesil dike bê ev êşa dil e ya ne a dil e. Normal jî tişt xwe tund retay nekeyîne. Na. Bes ev taban ev çi heye di newê vê hene. Yek jê heye ji bo teşxîsê ye, ji bo diyagnozê ye û yek jê heye ji bo îlacê ye. Cem herkan pevre çêdikin. Lazim herkan pevre. Tê a teşxîsî çêke ewil. Tê meselen suretê damara tê bigire. Heger te dî damarên girtî hene wê çaxê îca wê rasol bê danîn îca bû çi bû îlacî di vir de. Ke emir ji her kesî çêdibe. Evaya emir jê re tune yanî tu bê filan emrî çêdibî ya na filan emrî çêdibî ya na. Heta zaroka jî dibe çêdibe. Heta zaroka jî cana nexweşîn hene di dilê zaroka de evaya çêdibe cibarî divê çêbibe. Ji bo xweşik nas bikin ka bê bê çi wede. Dergehê dil ka kişa. Tamam ka bê xetimîne nexetimîn bê çi meselen cana jê defektin tê de hene cana jê anomalî hene ewana Êzik makî xweşê dilê zik makî. Êzik makî e ewana divê divê nare xuya dike. Û ji xelaf wê nare ji nexweşê îskîmya re îca ê gogê qeyran pêr çêbûye evaya 100% piştî qeyranê divê evaya çêbibe. Divê anjiyo çêbibe. Ev qestara. Divê ya cih de ya cih de heger di cih de çê bibe çêtir goge meselen em bêjin îlacê giran bê stendin ê xwînê rehn dike. Ev nexweşî carna jî naxwazin çêkin. Tamam îca hinek hene naxwazin qestara çêkin meselen ji tirsikê yê kabê ji çiyawayê anaka ev sîteskan derketiye. Ev suretê damara digire bes ji derve de wek em ê bêjin. Aywa wek cihazê renîn e. Tamam tê di pal dide û û dîsa kê Ratên xwe kirin hemû. Dîsa ev rehana hemû tên xuya kirin. Wê çaxê tê xuyanî kirin ka bê kîja reh vekiriye kîja reh girtiye. Ev li cem heye li Qamişlo. Ev li Qamişlo heye anaka li Qamişlo heye û karê xwe dike. Eh, yani ev jî teqezet dem kişa rahatê girtin. Tamam ew jî dide. Bes li vir çi heye doktor? Evaya ji bo çi baş ji bo teşxîsê baş. Ji. Ji bo diyagnozê baş. Sero dîsa ku lazim bû dîsa her Dîsa ku heger meselen ev çêkir û em ê bêjin damarek heye 80% girtiye li vê derê divê dîsa here anjiyo bike yanî qestara çêke. Dîsa ca divê qestara çêke ji bo rasolê siwar ke. Ji ber evaya evaya teşxîs ev ne îlac e. Bes tênaskirin Bes dîsa baş yanî dîsa ma yanî gelek nisbak mezin heye carê qestara çê dike û derdikeve normal yanî derdikeve damarê wana tebîî tiştek ji war nelazim e. Fe ji ber vî hawî em dibêjin evaya yanî tiştekî sivik e û tedîl nexweş nake gelkî nexweş pê aciz nabî yanî. Kurê vegerin çareseriya niha ev êşa dil derket êş ji dil e yan kî qîrana dil e weke bi erebî dibêjin ihtişa çêbûye celta çêbûye yan derketiye rak hatiye girtin. Tamam. Duê kirkê de çi nexweş tê tê xwestinê Yani wextê nexweş derve be. Ne wextê nexweş derve bê, wextê pêre bê, wextê nexweş tenê bê. Tamam. Pêşiya wextê nexweş tenê bê çi bike? Wextê tenê bê. Nexweş tenê bê, wextê ku tenê bê divê rûnê. Divê rûnê ya pal dişxwere. Ji ber gelek carî dektor di qeyranê de tansiyon dadikeve, dexit dadikeve. Ji hiş dikeve ne? Ji ji hiş dikeve. Wextê şipiya be û ji hiş bikeve, wê bikeve wê serî wî jî li der nakeve, îca problemek mestir çêdibe. A baş ew wê rûnê ji xwe re pal de, got ew tenê be. Û wê raj telîfona xwe, wek me got, wê bi hin kar biştaxile. Bi kê re be, çi nemre derkeve bera pêr biştaxile, bê bê ez li filan derî min wilo bi min re yê. Ya jî meselen nemra em ê bêjin heyva sor heye, nemra erê ambulansê heye bera bi war bipeyive. Ê gelek hene nemra nizanin, bes bera bi dostkî xwe re biştaxile, jê re bêje ez filan derî min wilo yê. Heger hinek pê re bin, Hevalên wî na pêre bin, dîsa kê wê yek wî rûnîne û yek telîfonê biştaxile. Çima ya wê ew yek tenê bi wê wî ew yeka wî rûnîne jî wê bi telîfonê jî dibere biştaxile. Ji bo wext winda neke. Ji bo wext winda neke. A dê wê çi wê çi bike? ABC heye, gavê ABC hene. Te dî ABC riya bave dike, B ji bo riya xwînê ye, û a din ji bo ji bo tasyon navê danekeve gelekî. Danekeve gelekî. Fe wê çi bike wê wîna pal dîne wê heger tiştik şidiyayî lê hebe wê fire bike wê veke û heger nikare bi veke bera biqetîne ji bo rê vebe. Tamam wê devî veke bala xwe bide zimanê wî carna jî hinek dikevin zimanê wana jî dikeve hindir de dektor riya ba digirin digirin bi car kêre Fe wilo ja gelkî zehmet çêdibe. Ew dirêjkirina derketiye ew nakiye herî baş e. Zimanê derdikeve ji derve ji bo. Tamam erê divê hay wana. Ya banê wê girtin. Ez ji bo banê wê girtin. Meselen em ê bêjin heger ku di xurfakê de bû wê xurfê veke bera bat derbas bê dê ji bo nakê bêhna wî herû bê ji ber di vê halê de oksîjen gelkî kêm dibe. Yanî dihisin Yani dihesin ba têra wa nake. Yani ji xeynî êşê bi xwe destê wê bêhnayî çike. Bêhnayî çike. Ba dibê ka hewa bidin min hewa tê ba têra min nake yani. Ev yek a din divê çekê wîna jê bike wî bireyê heynî yani hetanî gogê em ê bêjin ambulans bê ya alîkarî bi wan nav bê. Hem êne ser mesela dermana. Nexweşeke derket ew ku tu gotî neqêran de derket ew encayne pê re ran tengin bes ew ra têra wî dikin. Çi derman ji we lazim û dê derman heta kengî vexwînin? Dektor di beriya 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 em ê bêjin dermana divê diyagnozekî rast bê danîn. Nem got mesela mesela qesara me got nefs derman divê diyagnozî rast bê danîn. Heger diyagnoz rast hat danîn divê îcarê derman bistîne. Derman jî çi ne? Derman destpêkê de heger qeyran be şikleke û heger Îskîmya stadiyê berî qeyranê bin şikleke. Ana stadiyê berî qeyranê bin wê dermanê wana ê xwînê rehm dike. Meselen aspirîn heye, klopidogril heye, em ê bêjin ana îca tiştin dijî kê daketine wek rovaltro wana ev hene ev ê xwînê rehm dikin. Mere vana dide. Mere statînata dide. Statînat çi ne? Dihêli ku gê kolesterol bê şewitandin. Kolesterol kêm dike. Tamam. Ê ê vêna hene ê tewaş hene. Heger tewaş jî bilind be, tedî tewaş carna bilind dibe û carna kolesterol bilind dibe û carna her du bilind dibin. Ew jî dermanê wêna wê heye. Ev dermanê bixwe heta sax ve dermana? Ev dermanana wê tim bistîne. Dermanê ku îskîmya pê re be, nexweşê ku îskîmya pê re be wê dermanê xwe tim bistîne. Ev her du newê bistîne. Newa de em ê binerin bê tasyon heye ya na, yanî dextayî bilind ya na. Kontrol bike ew jî. Tamam ew jî divê bê kontrolkirin. Heger dext bilind be divê îcar vir dermanê dextê jî bixwe. Dermanên dijî hey mesela ê tachykard yanî dil wextê gelekî lê dixîne ewaya jî kê heger hebe divê dermanê wê jî kê bistîne. Te qîran te wextê ku rahat wê girtin. Tamam. Ew he dermanê ku wî rey wê xwînetê di hişk bihelêne weke streptokînaz wana kê hûn pêk tênin. Ew ew dektor ya tê streptokînaz bide ya tê dicî de anjiyo bike. Ew PCA bine ya tê vêna bike ya tê qestere çêbe çêtir e jî. Taban qestere wextê çê bibe çêtir e. Ji ber qestere tê dicî de îlac bike. Heke ji xwe got navend nebe merkez nebe. Heger navend nebe tê streptokînaz bidê dê. Streptokînaz jî şerûtê wê hene. Tu nikare bide her kesî. Yanî meselen em ê bêjin nexweşek heye temenê wî zêdî 75 salayî te streptokînaz nikare bidê. Ji ber ev nexweşaya dibe nezif pêr çêbe. Ew çi derman ji bo temaşevanên zanin streptokînaz çi ye? Streptokînaz evaya xwînê wek aspirîn e. Xwîna hişk jî dihelîne. Xwînê dihelîne. Xwînê dihelîne. Yanî dihêlê gocana gelek carî gava nexweş distîn damar vedibijî. Ew damar ve tê vekirin jî e. Dermankî gelkî xurt e. Ji ber vî hay dana wê jî kê divê mero gelkî hay mero jê heb mero ne bide her kesî. Wek meşter got ew jî şirotê wê hene yanî go Tora ev kişiya nexweş vêce ê go pêwîstiya wan ke bi neştergeriyê hebe ê go ciraha jora zin Tamam wê çê bike meselen em bêjin anjiyo çêkirine anjiyo çêkir cîn hene rasol nagê dê ya jî meselen em bêjin di a di a reîsî de ye di meselen Tora kî derve binê ser di a reîsî de ye wê rahêjin ji nigê wîna bikin Ji nigê nexweş nefsa wî nexweş ji nigê wî na dikin û damarek din jêr datînin. Ew ew îca dibe damarê esasî. Ev wextê gogê bi rasolê ve nebe. Yani cîn hene ana mesela rasol nagê. Ew cemal hel. Heyî ew jî heyî ew jî li vê de heyî çê dibe. Ew jî nexweşxana dil heyî çê dibe li vê dekê. Fe nexweşê wilo yanî mine piştî anjiyo wextê ku çê dibe sê sê îhtîmala sê hala heyî. Halak jê derkev normal tiştek ne gerek be te dî bû îcarê bû wek dibê em jê bê teşxîsî bû bû a di dua enu te rasolê deyne a sisiya îca goge nikar be çû çareser. Tamam ev çareseriya emeliyê çê. Ew xele berdewî xwe parastin parastin ji nexweşiyê dil û ji qeyrana dil. Xweparastin Doktor Beriyan ha meqala faktorê risk kir. Ew faktorê ê ku te'dêl insan dike. Ne? Ew adatê ne baş. Yani adatê ne baş em bêjin. Yek jê hypodinamiya inu insanê sporê neke. Çi insanê heye rojê bi kêmanî divê 20 deqa sporê bike. Tevgera xwe zêde Tamam ê ku sporê dike 20 deqa li cem wîna 70% nexweşiya dil dûr dikeve. Wê nexweş me dibêjin dibe karê xwe gelek tevger tê de heye. Na evaya tişkî din e. Bajar jî lazim e ji wir. Na evaya tişkî din e. Mesela hin karê xwe çûn hatin tê de. Tamam çûn û hatin tê de heye bes spora û wextê ku mesela em ê bêjin asabê mero wilo mirtah wextê mero dimeşe dirû tê wilo mero rehet e tefkîra mero heme newe goye kar dike û bala wî ser kar û ser ewê yê spor 20 deqa rojê divê çi hebe. Kêmanî. Wê çaxê yanî em ji te re bêjim nisba nexweşiya a îskîmya kêm dibe. Kişandina çixarê divê bê sekinandin. Çixare jî tadê dike ji vêna. Xwarin, xwarin divê bê kontrolkirin. Yanî xwarina zêde ne baş e. Xwarina hazir ne baş e. A a din divê divê em ê bêjin xwîn bê kontrolkirin ji bo şekir, ji bo kolesterol, ji bo tewaş. Heger evana bilind bin divê bên mualecekirin. Ji ber ku evana bilind bin û wilo bimînin wê ev alîkarê bikin bi xetimandina damarê xwînê. Malbatan de jî hinek heye guhtir cema çêdibe. Tamam malbatî malbatin hene ana ma doktor tu zane ana nexweşiyê malbatî hemû nexweşî teqrîben tu bikar bêjin malbatî ne. Yanî heta carna jê dibê şew bi xwe jî kê malbatî. Cîndik tê de heye wina. Tamam tê de heye. Bêtir divê xwe parêzin ji ber. Eywa. Îca ê go malbatî bi divê bêtir xwe biparêzin. Û ji bona kê yanî go insan bêtirî xwe îca xwe biparêze û wê dûrî van faktorî han ke van faktorana dûrî xwe xîne û a din jî divê her şeş meha her şeş meha kontrol kê ji xwe çêke. Dema me hate dawî bi pirsa tehlîke çima cem xorta zêde bû? Li cem xorta anaka me got hypodînamiya. Meselen spor tune. Rûniştine ser telefona. Yani cîhanê hemû kê cem xorta zêde dibe? Teban cîhanê hemû cem xorta zêde dibe ji ber stres û rûniştin. Yani mixabin ana ev telefon wextê derketî ji bo xidmetê derketî ne wilo ev Facebookana carna jê tu dinere bi dehê saeta xort û keç li ser dimînin. Bala xwe bidê dibêje ê go gi neh saeta rûniştî bimîn û nelebite ev muerred ji îskîmya re pênc carî ji ê din bêtir. Tevgerayê kêm bi. Çima tevger kêm dibe dektor her go insan tevgerê dike û dirûtê nema bi hacetê aspîrînê ne bi hacetê dermanê xwînê ji ber xwîn dileqe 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 ew bi xwe yanî tromba nema çêdike. Ne nema bi hacetê ku git yek dermanê meselen mumeyata bixwe fe ev jî ev sedem gelkî mezin li cem xorta. Gelek spas Doktor Elî em hatin dê programa xwe spasiya te dikin. Sağ bî. Temaşvanê hêja heta pêncşemba werê dem çar piştî nîvro xelekeke nû tunduristî bin xêr xweşiyê de dema min xweş bi xatirê we.